Pişt min fotrafekî bi qelebalix heye. Hinek li piyan, hinek rûniştîn, hinek nan dixwin, hinek destê hevdû digirin. Ev der gundikê Melê, bajarokekî li ser Şirnexê ve ye bînerên ezîz. Li vir edeteka 300 salî heye. Her her sal di meha cotmehê de pêncşema ewil gundî, derdor, nas, xizim ên nenas Kî hebe li hev dicivin, xwarinê çêdikin, Qur'ana pîroz dixwînin, mewlûdê dixwînin, dua dikin. 300 sal e bê navber ev edet li ser piya ye. Jin û mêr, ciwan û extiyar gihîştin hev. Li Şirnexê edeteke gelekî xweş heye. Şêniyên gundikê Melê ev 300 sal in ku pêncşema pêşî ya cotmehê li hev dicivin. Ya me a kevn e, ya bab û kalê me ye. Em her vê rojê, vê pêşemê, vê heyîvê de em têne ser ziyaretê, em xwarina xwe hazir dikîn, em yasîna dixwînî, em Quranê dixwînî û ev rojê gelek pîroz e ji me hemiyar e. Hazir wekî her sal, îsal jî bi hev re çûn ser ziyaretê, Quran xwendin, dua kirin. Em têne û em xwarina xwe çêdikî, em milet têne heçî bêje em xêrdaniyê li wan dikî heçî bixwin heçî zîde em tînî yanî bîminet û ji em dema xilas ji bîye em çîne serdaniya miriyên xwe em wa ji pîroz dikî em yasîna dixwînî em Quranê dixwînî em xitma dixwînî mesela çend xitma cana em tecrîd dikî jî em tînî li vê dê teslîmî dikî vê rojê ev roj me re rojê gelek pîroz e. Şêniyên gundik xwarin dîsa bi xwe hazir kirin. Dûv re ciwan ketin dorê li milet belav kirin. Rêncberê me tê ta çand çiyayî strî dibirîn ta nîdan dûrê wê. Melayê me jî çand nav ziyaretê de dixwendin heya berberê nîr bû. Pîrekên me jî gorê wî zemanî wê tarîxê yên ku xwey pas bi xudan abûr bi her kê heywan nitanî li vê dê dibirîn. Didan wa kesa ji ew kesê neyî yê goşt neyî û ew goştê şer jî jê dikin dan wa însana însanê diçûn çiyayî strî tanî û têxistin vê ziyaretê. Şêniyên gundikê Melê piştî xwarinê xatir ji hev xwest û berê xwe dan malan. Me li vê derê xilas kir. Saeta we xweş be ku heta vê wextê we li me temaşe kir. Êvara we xweş. Emanetê Xwedê.